Hûn zanin her di nava her heftê de bi rastî em navdarekî Kurd bidin didin naskirin. Îro jî her tim lewra em dibêjin ku miletekî bi heta îro hatibe bi çand û hunera xwe hatiye. Lewra çand û hunera miletekî ger ku tune be ew milet ya miriye yan jî li ber mirinê ye, li ber sekeratê ye. Çand û hunera Kurda 80%, 70%, 80% bi xêra elê medresa. Elê medresa, lewra em tertim dibêjim ku medrese ji Kurda re zanîngeh in. Yek ji van alima, yek ji van navdarên Kurd Mewlana Xalid. Jê re çend navdar in. Carna dibêjin Mewlana Xalidê Zilcenaheyn dibêjin. Jê re Mewlana Xalidê Bexdadî dibêjin. Jê re Mewlana Xalidê Kurdî dibêjin. Mewlana Xalidê Şehrezorî jê re dibêjin. Yanî sebebê ku jê re dibêjin Zilcenaheyn lewra her du terîqe jî em bêjin bi her du aliyê re jî ji ber ku ek bûye yanî ji ber ku du terîqet heye bine Zilcenaheyn yanî du xwedî qanat ku jê re dibêjin, du xwedî bask jê re dibêjin. Mewlana Xalid di sala 1778 de xwedî daye. Ji Muhammed Ademî Kurdî, Salihê Kurdî, Mistefayê Kurdî, Qadirê ku ez jê re dibêjim Kurdî ku ji Qadirî ji terîqeta Qadirî ye, ji vana gişa re ders girtiye û îcazeta xwe bi xwe jî ji wan girtiye. Ji Muhammed Quseymî bi xwe jî girtiye. Ji Muhammed Quseymî bê xerc vana jî dersa matematîkê û geometriyê û mihendisî dersa vana giş girtiye. Suleymaniye Ku medreseyekî pir meşhûr li wê derê heye, jê re dibêjin Medresa Suleymaniyê. Heft sal bi xwe bers yanê bersiyarê wê rê bi xwe bûye, li wê bi xwe dersa daye û em bêjin ku ji wan dibêjin yanî sorumlû kesê ku ji wê derê alimê ku di wê derê de gotina wî derbas bûye Mewlana Xalid ê Kurdî bi xwe ye. Di 1850 de Diçe Mekkê û Medînê ferza xwe ya hecê dike. Di 1809 de îrşada îcazetê bi xwe ji Abdullah Dehlewî bi xwe digire. Abdullah Dehlewî jî re dibêjin îcazeta xwe ji wî digire. Di sala 1811 de Bexdadê Medresa Îhsaniyeyê vedike. Jê re ku dibên Îhsaniye Medresesî. Medresa Îhsaniye bi xwe ew sala 1811 de bi xwe vedike. Lewra ji hem Qadirî ji ber ku hem jî Neqşîbendî ye jê re gotine Zulcenaheyn. Mezelî bi xwe jî li Şamê li Salihê ku jê re dibêjin Qeysûn. Yanî ciyê ku mezelî lê veşartiye Qeysûn e. Rehmeya Xwedê lê be û bi qasê van çepkê me û ew kê we bi xwe jê re herin. Ez dixwazim jê mînakekî jî bidim. Rastî ez fermekekî bigirim. Şerekî li van der hebûn. Dengekî ku hûn bidin min ez ê jê re mînakekî bidim. Bi rastî min dixwestin reş yele tu were tu şere bixwîne. Hema bira wisa rast were tu were dine. Bira çepkê werin bira şera wî bixwe reşê bixwîne. Çi tedbîr ey misilmanan? Ne tersame Yahûdiyem, ne beriyem, ne behriyem, ne ez erkan tevhiyem. Ji Efxanê bese salek, ji bo mihîdan hero carek. Kî em xod ra nem danem, ne gebrû ne misilmanem. Ne ez xalim, ne ez ateş. Ne ez Firdewsî Ridwan im, Mekan im la mekan başed, Ne min ez canî canan im. Nîsan im bê nîşan başed. Ne ten başet, ne cen başet. Ne baba me, ne dada me, li ser wecihê çirayê me. Ne şerqiyem, ne xerbiyem, ne ez eflaqê gerdanim, ne ez binxar û maçînim, ne ez xakê Xuristanim.